Koreya Bakur bermayên 55 ku tê bawer kirin ew leşkerên Amerîkayên di dema şerê Koreyê hatibûn kuştin radest kir. Ew li roja çarşemiyê li Hawaiiyê bi merasîmek fermî hatin pêşwazî kirin. Pentagon li roja pênşemê di derbara bermahiya agahdariya berdest û pêvajoya ku ji bo naskirina nasnameya tê şopandin pêk hanî. Bermayên van 55 rûfatan di taqîgehên me de tên şopandin. û niha taqîkirin li ser bermayên laşan tê kirin ji aliyê Dr. John Biard û Grupê wî yê Saxlemiyê ve. Rêveberê Ajansa Berevaniyê Kelly McKee ku ji bo hesapdayîna leşkerên wendayî berpirsiyar e got ku destê ajansa wa da numûneyên DNAyên endamên malbatên cesedî not ji 7700 ku hîn jî windan e heye. Lêbelê wî got ku pisporên teqilkirina laşa ew ê ji bo eşkerekirina nasnameyan gelek pêvajeyên din jî bikarbînin. Em fêdî ji gelek nîşanên dî werdigirin. Eger X-rayên sîngê serbazan gavaketên xizmetê bi dest me bikevin, ew dê alîkar be ji naskirina xwediyê termekî ra. Eger rîkordên pizîşkiyên didane hebin, ew delîlên bêgumanin. Dîsan nimûneyên DNA rêkek diye ji bo em bikaribin bi sanahî nasnama xwediyên wan laşan naz bikin. John Bart seroka gruba taqilkirina laşê miriya ya ajansê dibêje ku gora muaneya pêşîn bi ihtimalek gelek mezin ev bermahiyên leşkerê Amerîkî ne lê ev nediyare ku çend kesin. Diyarkirina hejmaran ku çend kesin birêya hestiyan ku piraniya we perçebûne û cana ji parastina we baş nehatiye kirin. Often fragmented and in some cases not well preserved. Rewşên derdora van bermahiyan bi ravên bereyên ji dema şerê Koreyê re li heftê. The material evidence found with the remains was Delîlên madî ji bermahiyên hatî destxistin bi amûrên leşkeriyên artêşa Amerîka yê ji şerê Koreya Bakur li heftê. having come from Korean War battlefield sites. Karbidestên berevanî dibêjin ku pêvajoya eşkerekirina nasnameya dibe ku salek yan jî dirêjtir berdewam bike. Berî ku pisporên bigehin encamê dawîn. Her carak nasname were eşkerekirin ew bermahî ji bo veşartinê ji xizmê herî nêzîktir ra wereşandin. Şerê Koreyê di hezîrana 1905 da dest pê kir. Pişre pevçûnên sînorên navbera Koreya Başûr û Koreya Bakur pêk hatin. Ev bi agirbestek di tîrmeha 1953 de hate îmzekirin bi dawî bû. Di şer de zêdeyî 33,000 leşkerên Amerîkî hat kuştin.